بل لنحتفي بالجيل الذي يحمل أمانة هذه البلاد وحاضرها ومستقبلها. اليوم المبارك تم Divê roja pîroz de kesên ku Quran di singê xwe de hifzkirine hatin xelatkirin û em ji Xwedê hêvî dikin. Bi vê xelatkirinê ew dikar gotin û kiryarên xwe de bi hifzkirina Quranê pêş bikevin. Ev merasîma ku îro hat li darxistin tîne bîra me ku rêya me rêya Quranê ye û axlaqê me axlaqê Quranê ye. Xwedê xêra saziya sefere mezin bike ji ber ku xort û keçên ku Quran xtim kirine û di vê merasîmê de di rêza yekem de bûn xelatkirin. احنا عندنا اليوم îro li ser asta Sûriyê şahiyeke mezin a Quranê heye. Em ê têde zêdetirî not hafizên jin û mêrên ku bi fêza Xwedayê Teala Qurana pîroz bi temamî hifzkirine xelat bikin. Armanca xelatkirinê ew e ku xwendekar bên handan ku rêya Quranê bişopînin ku ew rêya bangewazî, himet, îstikamet û avakirina civakê ye. المجتمع. Xwedê fedil li me kir û me Qurana pîroz bi temamî hifz kir. Almanca me ji ber kirina pirtûka Xwedayê mezin e weku em dest bi tedebbûr û kirina li gor wê bikin. Ev armanca herî bilind e ku pêxemberê me silavê Xwedê lê bin şîret li me kiriye. الأستاذ المهندس غطفان هشام البوشي. سبحان الله يعني Mamosteyên me ev xelatkirin pêk anîn da ku nîşanî xelkê û xwendekaran bidin ku xelatkirina kesê ku Quranê hifz dike li dinyayê bi vî awayî ye. Xelatkirineke mezin e û şaneke bilind ji bo kesê ku Quranê hifz dike heye maka li axetê dê çawa be. Xwedê xêra Şêx Ebdulqadir Mezinke û Xwedê xêra Şêx Ebu Alî binivîse û ev derfet ji me re pêşkêş kir. Îşellah ez hêvî dikim ku her kes her xwendekar û her mirovek divê kêliyê de li şûna me bisekine kêliyekê gelek û gelek xweş e.